Silav, roj baş hevalno hêvîdar merkez baş e min îro mîkrofona xwe naniye hêvî dikim dengê min baş were we êdî em ê pê îdare bikin bi vî şiklî ev mîkrofona kompîtûra min e êdî çawa hatiye em wisa qebûl bikin. Hevalno îro dixwazim du mijaran ji we re pêşkêş bikim pir dirêj nakim îro bernama min a cîhanê dest pê dike ez ê paşê bernama cîhanê ji we re ragihînim yani parve bikim li ser kanala xwe. Niha mesele çi ye? Ehmed Şara daxuyaniyeke nû daye. Hem ew e û hem jî meclîsa li taxên Kurdan ên Helebê. Hevserokê meclîsê diaxife, behsa gef metirsiya li ser taxê xwe dike. Ev hem çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê û hem jî hêzên girêdayî hikûmeta Şamê rehet nasekin. Gefê li wan dixwin, sibê heta êvarê dron li ser serê wan digere, dem bi dem yani gefê wan êdî ber bi ciddiyetê ve diçe. Ka daxuyaniya wî heye em hinek lê godar bikin ka ew çi dibêje. Ez hema dest pê bikim. Hevanno ez pêşî bi wan gef û tehdîta li ser herdu taxên me ê li Helebê Behsa wê tehdîtê bikim. Nûrî Şêxo diaxife, Hevserokê Meclisa Giştî ya Taxên Eşrefiye û Şêx Mehsûd çi dibêje? Hikûmeta Sûriyê bi rêya medyaya xwe hewl dide aloziyê derbixe, komên çekdar gefan dixwin lê ew bi berpirsyarî hereket dikin. Yani ew nayne provokasyonê behsa vê yekê dike. Hevserokê Meclisa Giştî ya Taxên Eşrefiye Şêx Mehsûd Nûrî Şêxo ragihand ku ev demeke li taxên Kurdan yên Helebê aloziyeke sîstematîk heye, li dijî wan şerekî taybet ê ragihandinê tê meşandin. Şêxo da zanîn ku rewş gelekî hestiyar e, nazik e, ew wekî rêvebirî bi berpirsyarî tevdigerin. Nûrî Şêxo li ser van meseleyên dawî yên li herdu taxên Kurdan yên Helebê bersiv daye Sîma Abxizêrî. Hevala me di Rûdawê de dixebite. Jê pirsan dipirse ew jî bersiv dide. Ka em binêrin bersivî wî çi ne. Dibêje Sûriye bawekî sîstematîk şerekî medyayî daye destpêkirin da ku di nava civakê de nearamiyê belav bike, fitne û fesadiyê derbixe. Komên çekdar gefan li wan dixwin dibêjin em ê bikevin van taxan. Em ê xelkê talan bikin, em ê kî li ber me bikeve em ê bikujin. Van gotinan bawekî vekirî dibêjin. Bawer dikim cûreyekî gefên DAIŞ'ê. Yani armanca wan ew e tirsên nava xelkê de belav bikin ji bo ku koçberî dest pê bike. Milet ji wan taxan derkeve bireve. Yani cûreyekî guherandina wan wan hereman e. Erê. Şêxo ev rewş weke şerekî taybet pênase kir, diyar kir armanca vê yekê ew e demê bi dest bixin ji aloziyan fayde sûdê werbigirin. Wekî din çi dibêje? Dibêje li taxên Eşrefiye û her wiha li Şêx Mexsûdê liv û tevgereke ne asayî heye, ne normal e. Hin kesên ku dixwazin şerê Kurdan bikin ketine nava tevgerê û rewşa xeter wisa dîsa diyar dike, rojane dron li ser serê me digerin, li ser taxê me digerin, tevgera metirsîdar û firîna dronan di eynên demê de bi hev re dest pê kirine, ev du hefteyê dest pê kirine, tevî ku niha êrişeke raste rast nine jî, lê dibe ku ji nişka ve surprîz jî çêbibe. Her kelî êriş dikare pêk were, bi şev bi roj, banga diyalogê û redkirina şer kir. Siyasetmedarê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê teqez kir ku wan ji bi Şamê re dest bi danûstandinan kiriye, ji hemû aliyan re eşkereye kiriye ku ev alozî ne di berjewendiyên tu kesekî de ye. Divê em êdî dev ji şer berdin. Em pirsgirêkên xwe bi rêya diyalogê çareser bikin. Îdiayên ku Kurd li Helebê aloziyan derdixin bi zimanekî pir vekirî red kir. Kurd yanê ji taxê xwe dernakevin. Metreyekî jî neçûne nava taxên ereban. Baş e, em weke Kurdên van her du taxan em ne tehdît in li ser taxên cîran ne jî em ji taxê xwe derdikevin diçin derekî din. Em ji kolana xwe jî dernakevin. Cîranên me ji me razî ne. Ha ereb, ha ermen, ha ji miletê din. Niha behsa mînaka Swêdayê dike, ev gefa komkujiyê ew mesele ye. Yani dibê bi tu şiklekî di van şert û mercan de em nikarin çekê xwe daynin. Hêzên me yên asayîşê li vê derê ne. Şêxo di axaftina xwe de bi tundî daxwaza çekdanînê red kir, bûyerên li Swêde jî weke mînak nîşan da. Ji me tê xwestin ku em çekê xwe daynin. Binêrin. Ma çawa mimkün e? Ma çêdibe di van şert û mercan de em rabin çekê xwe dayînin. Ma we nedît çi hatiye serê Siwêdayê. Bi hezaran kes hatin kuştin, bi sedhezaran kes ji wê derê revîn. Em ne alîgirên şer û pevçûnên li Sûriyê ne, lê em qebûl nakin ku hin alî, dewlet, berjewendiyên xwe yên li ser Sûriyê wisa ferz bikin. Me bi kar bînin. Êrişê me bikin. Em van tiştana qebûl nakin. Em carekê din teqez dikin. Em ê nehêlin carekê din li Helebê xwîn birije. Em dixwazin li Sûriyê dewletekê demokratîk ava bibe. Em dixwazin destûreke demokratîk ya bingehîn ava bibe. Em dixwazin parlamentoyeke demokratîk ava bibe. Daxwaza me ev e, em çiqas destê me tê em ji şer û pevçûnan xwe dûr dixin. Lê em gefan jî red dikin. Dibêje berpirsê Kurdan ê li her du taxên Helebê Şêx Mexsûd û Eşrefiye. Baş e hevalno, ev meseleyekî. Nûçeya me ya duyem jî di derbarê daxuyaniya dawî ya Ehmed El Şara de ye. Ew jî hûn zanin ev demekî krîzekî cidî ya siyasî heye di navbera her du aliyan de. Ez hema vê wenê daynim vê derê bi vî şiklî. Niha ev krîz çawa hal dibe? Amerîka di dewrê de ye. Ez bawer dikim hêdî hêdî li ser zexta dewleta Tirkiyê dixwazin Fransayê ji dewrê derbixin. Ji bo ku ew dawa Kurd û Kurdistanê nebe navnetewî dixwazin li Sûriyê hinek meselê teng bikin. Dewleta Tirkiyê bi îsrar dixwaze ew weke çavdêr li wê derê be, weke şahid zextê li Sûriyê dike ji bo neçin Parîsê. Êdî civîna li Parîsê çêdibe çênabe hê nediyar e. Lê daxuyaniya wî heye li Idlibê Serokkomarê Sûriyê ê demkî Ehmed Eşşara soz da ku ew ê sûcbarên li Siwêdayê ceza bike û teqez kir ku ew ê rê nedin Sûriye jî were perçekirin. Ez bawer dikim di van demên dawiyê de dengekî ji nava civaka Durzî bilind dibe hem dawa serxwebûnê dikin û hem jî dawa xweseriyê dikin li ser daxuyaniyê wan, li ser van bangên Siwêdiyan. Ehmed El Şara pêdivî dibîne tiştekî wisa bibêje, eleqa wî zêde bi Kurdan tune. Serokkomarê Sûriyê Ehmed El Şara bi rûspiyên Idlibê re civiya. Behsa nexşerêya qonaxa nû ya Sûriyê kir. Şer bal kişand ser wê yekê ku dema şoreşê êdî bi dawî bûye, niha divê bi zîhniyeteke nû êdî dewlet were avakirin. Wî bangî hemû aliyan kir ku ji bo yeketiya Sûriyê bixebitin, li hember hewlên perçekirinê bisekinin. Li ser bûyerên dawî yên li Siwêdayê jî bal kişand ser van aliyan, yanê ji aliyek ve jî îtiraf kir, yanê li xwe mikur hat ku ji hemû aliyan ev meseleyên binpêkirin çêbûye. Yanê di komkujiyan de hevalê wî jî, çeteyên girêdayî dewleta Tirkî jî û her wiha şervanên Durzû jî. Her kesî ji aliyê xwe ve mafê mirovan binpê kiriye. Yanê sûcbarî xist ser hemû aliyan. Di axaftina xwe de kiryarên dijmirovî şermezar kir, soz da ku wê dewlet, dewleta Sûriyê hemû kesên ku destê wan di van bûyeran de hene ew ê ceza bike. Siyaseta dewletê ya sereke dibêje ji bo Swêdayê ev e. Binêrin. Yani ev îdia wî ye. Dibêje siyaseta me îro ji bo Swêdayê bi vî şiklî ye. Çawa ye? Em dixwazin rewşê aram bikin. Em dixwazin şer bi temamî bidin rawestandin. Em dixwazin êdî pevçûn li Swêdayê çênebe. Em dixwazin koçberên ku Swêda terikandine ji nû ve vegerin ser mal û milkê xwe. Pêkanîna lihevkirineke civakî di navbera pêkhateyên herêmê de. Wekî din Ehmed Şara îdia kir ku destwerdaneke raste rast ya Îsraîlê li ser Swêdayê heye. Hinek alî dibêje hewl didin bi hêzên herêmî weke Îsraîlê dibê li wê derê bi hêzên herêmî re bikevin nava têkiliyê xwe xurt bikin. Dibêje em rê nadin vê yekê ev hewldaneke pûç e. Li gorî xwe wisa dibêje. Danûstandinên bi hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê re jî behsa wê dike. Çi dibêje? Ka em binêrin ya ku me eleqedar dike herî zêde ew e. Her tiştên di derbarê Sûriyeyê de me eleqedar dike, destpêkê de em dibêjin. Ehmed El Şara qismek hevalên derdora wî dixwazin bi Kurdan re bi rêveberiya xwe ser re li hev bikin. Lê dewleta Tirkiyê rê nade wan. Dewleta Tirkiyê hinekî meselê sor dike, tevlihev dike. Armanca dewleta Tirkiyê ji aliyê her kesî ve ji xwe tê zanîn. Xirabkirina pergala îro ya li Rojavayê Kurdistanê ye. Tu tiştekî li ser navê Kurd û Kurdistanê nexwaze hebe. Ehmed El Şara diyar kir ku danûstandin bi hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê re berdewam dikin. Lihevkirin niha lihevkirineke girîng heye di navbera wan de. Ji raya giştî re zêde nehatiye eşkerekirin lê qismekî wî eşkere dike. Aniha hale hazir di navbera me û Qesedê de lihevkirinekî heye. Vê ez ji we re bêjim, dibêje, ji deh salan vir ve cara yekem e di astiyekî ewqasa bilind de lihevhatinekî heye. Her çar aliyên sereke yanî qesta Qesedê, Sûriye, Tirkiye, Amerîkayê dike. Dibê her sî her çar aliyan li ser hin xalên hevbeş li hev kirine. Peymana bi Qesedê re Hinek kiryarên Qesedê yên li ser erdê dibê berovajiyê gotinên wan ên di dema diyalogê de ne. Di dema diyalogê de çi dibêjin li ser erdê di pratîkê de tam 100% pêk nayînin, li gorî xwe rexne li Qesedê dike. Ez bawer im di nava çend mehan de ev dosya wê bi awayekî aştiyane were çareserkirin. Sûriye wê dev ji yek bihustekî axa xwe jî bernede, lê di eynî demê de wê mafê her kesî jî heta dawî were naskirin. Wê parastî be, dibêje Ehmed El Şara. Li dijî fikra perçebûnê derdikeve û her carî vê yekê dibêje, ev meseleya perçekirinê çima dibêje nizanim ama hûn jî şahid in hem rêvebirên Rêvebiriya Xweser ê Rojavayê Kurdistanê hem Qesede ew jî her carî dibêjin derdê me û perçekirina Sûriyê tune ye. Em li herêma xwe ne 14 sal e pergalekê me heye bi rêva diçe û em dixwazin vê pergala xwe li temamê Sûriyê bi cih bikin. Derdê me ne perçekirin e, derdê me aramkirin, demokratîzekirina temamê Sûriyê ye. Ji ber vê wextê behsa perçekirinê dike dawa wî çi ye, qesta wî çi ye, em zanin ji dewleta Tirkiyê tê dîsa. Çunkî tirsa dewleta Tirkiyê ew e ku Kurd bibin xwedî pergal. Kurd, Rêveberiya Xweser vê pergala xwe ya demokratîk li temamê Sûriyê bi cih bikin jî dewleta Tirkiyê li dij derdikeve. Çima? Çunkî çavkanî ji Kurdan hatiye. Çunkî medeniyet ji nava Kurdan derdikeve kêfa dewleta Tirkiyê nayê. Dîsa ji bo wan nimûneyekî xirab e çunkî ew ê jî mecbûr bimînin demokratîk bibin. Mesele ew e. Îja bi destê kî dikim? Bi destê Hakan Fîdan. Heval em bidomînin. Niha dibêje Ehmed Şar em gotinî wî dubare bikin kesên ku daxwaza perçebûnê dikin siyasetê nizanin xeyalperest in. Civaka Sûriyê bi xwe jî perçebûnê qebûl nake. Di dawiyê de jî ji rûspiyên Idlibê xwest hinek sebir bikin, meselê zêdetir fehm bikin. Avakirina dewletê ewqas ne hêsan e, dem dixwaze, wext dixwaze. Heft meh di temenê avakirina dewletekî de divê tiştekî pir ne mezin e, emrekî ne dirêj e. Ez ji we rîca dikim hin hûn bibin alîkar ji van rûspiyên Idlibê re dibêje hûn jî bibin alîkar. Zextê zêde nedin ser dewletê. Hêviyê xwe, daxwazê xwe hinekî kêm bikin. Me karê herî giran heta niha pêk aniye ya maye ya pêşiya me hinekî hêsantir e. Werhasil hêviyê xwe tîne ziman ku ew ê di demên pêş me de bi ser kevin. Hevan na, mesele her du meseleyên me derbarê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de ev e. Mijareke din ku dixwazim ji we re pêşkêş bikim ev jî meseleyên li Îranê ye. Dewleta Îranê dev ji Kurdan bernade. Di derheqê keç û xortên Kurdan de cezayê îdamê dibire. Cezayê îdamê ku edaleta wan dibire, dewlet bi xwe jî erê dike. Ev mesele hê jî didome. Yanî bi qasê encama şerekî bifikirin li Îranê cezayê îdamê tê pêkanê, cezayê darvekirinê. Niha zehmet e, zehmet e. Ez dixwazim vê nûçê bi we re bixwînim hema hevalno. Niha bangek heye. Cezayê darvekirinê yê ku li Şerîfe, Werîşe û Pexşan Ezîzî hatiye birîn divê betal bibe, ji holê rabe. Ev bangek ye, dixwazim vê bangê ji we re jî ragihînim. Ez dixwazim ev bang di nava civakê de belav bibe, mezin bibe û em bikaribin bi raya giştî, bi dengekî bilind, heta bi serhildanekî merivan keç û xortê xwe ji ber sêdarê bifilitîne, ji sêdarê bifilitîne. Dewleta Îranê mehkûm bike. Meriv dewleta Îranê mecbûr bike ku ceza îdamê ji nû ve şûn ve bigire. Kî pêşengî dike? Sendîkaya Karkerên Tehranê. Baş e, kompanyaya Pas ya li Tehranê. Ragihand ku sûcê Şerîfe Muhemedî tenê ew e parastina mafê Kurdan kiriye, dibêje em banga hilweşandina cezayê darvekirinê dikin ê ku cezayê darvekirinê yê ku li Şerîfe, Werîşe û Pexşan hatiye kirin birîn. Sendîkaya Karkeran Kompanyaya Pasya li Tehranê û û derdora wê di derbarê erêkirina cezayê darvekirinê yê ji bo çalakvana civakî Şerîfe Muhemedî daxuyaniyekî belav kiriye. Tê de tê gotin, biryara êrêkirina cezayê darvekirinê di demekî wiha de hatiye dayîn ku mafê Şerîfe ê tevlîbûna dadgehê, mafê wê yê tevlîbûna nava parastinê hatiye astengkirin. Nekariye xwe biparêze jî li pêşiya dadgehê. Wekî din dibêje, em qebûl nakin. Nabe ku çalakiyên wê weke sûc werin hesibandin. Ji ber ku tenê xizmeta çîna karkeran kiriye, ev biryar ne dadperwane dadperwerane ye, ya ne adîl e di wê manê de. Tu bingehekî xwe ya yasayî tune ye, tu nîşaneyekî edaletê jî tê de tune ye, ji ber ku tenê sûcek Şerîfe Mihemedî heye, ew jî parastina mafê karkeran e. Cezayê darvekirinê tenê meseleyekî ye ji bo bêdengkirin, ji bo belavkirina tirsê di nava civakê de em bang dikin, bang li edaleta Îranê dikin. Cezayê darvekirinê ku li Werîşe, Şerîfe, li Pexşan birîne şûn ve bigirin, betal bikin. Ji ber ku karker wê li dijî vê zilmê bêdeng nemînin, Em li bendê ne ku karker miletê me piştgirî bidin me. Hêjayê gotinê ku doh parêzer Emîn Reîsan diyar kir ku cezayê darvekirinê yê Şerîfe Muhemedî ji aliyê Dadgeha Bilind ya Îranê ve hatiye pejirandin. Ev jî meseleyekî din e û bi vî şiklî didome. Hevanno ji min ewqas vê gavê aniha ez viya didim seknandinê. Niha ez diçim dikevim amadekarî dikim ji bo bernameya cîhanê. Fehîm Işik, Ehmed Pelda mîvanê min in. Ez ê ji wan bipirsim. Ev rapora ku ji Kongreya Amerîkayê derketiye li ser agahiyên îstixbaratî yên Pentagonê. Pentagon agahiyên îstixbaratî kom kiriye derbarê Sûriyê de. Pêşkêşî kongrê dike, kongre raporekî berfireh amade kiriye. Di naverokê de çi heye, çi tune, çi kîjan aliyê vê raporê Kurdan eleqeder dike û Ehmed Pelda û Fehîm Işik ew ê bersiv bidin pirsê me. Wekî din gelek meseleyê din jî hene. Ka em binêrin wê çi bersiv derkevin. Ez xatir ji we dixwazim, bi hêviya rojên xweş azad dem baş.